Wezîrê Ewlekariya Yûnanê ji balyozên welatên din yên Yeketiya Ewropa her wesa Swîsra û Berîtanya li ber dîwarê ser sinûrê rojhelat ku hêja li ber firhebûnê de ye got, Di sala 2022 ê Yûnanê rê li ber 2600 kesan girt ku neyasayî derbazî hundir dibin û 1500 qaçaqçî jî girtin. Dîwarê Pola yê Yewnanî ku 5 metran bilind e, berê wê dikevte robarê Evros li rojhelata Tirkiyê, niha 27 kîlometran dirêj e û qewle 10 kîlometrên din jî lê zêde bikin. Takis Theodorakakos wezîrê parastina welatiyan ji 28 nûnerên destnîşankirî re got ku sinûrê Yûnanê her wesa sinûrê derve Yeketiya Ewropayê ye jî. Serdana me peyameke pir xurt û hevgirtiye li Ewropa yekîtî û parastinê dide ji bo parastina sînorên Yûnanê bi Tirkiye re got di heman demê de jî sînorê Yekîtiya Ewropa bi Tirkiye re ye. Ev peyam bi hêz e. Peyama sepandina yasayên navnetewî ye û ez di wê baweriyê de me ku divê Tirkiye vê peyamê werbigire. Niha Yûnan mijîlî berfirhekirina dîwarî ye ku wê 35 kîlometrên din jî lê zêde biket. Armanca wan ew e ku 192 kîlometran bi dirêjahiya sinûran bigire. Yûnan berdewam Tirkiye tometbar dike ku ji rewşa koçberan berjewendiyê dibîne, wan han dide ku ji sinûran derbas bin bo nerehetkirina Yûnanê û Yeketiya Ewropa û karên qaçax. Tirkiye jî Yûnan bi handana tundûtîjiyan tometbar dikit ku jiyana koçberan dixin metirsiyê. Her wesa Tirkiye bi xwe pirsgirêka koçberên navxweyî heye ku 5 milyon kesan xwedî dike. Serkirdeyên Yeketiya Ewropa nîgeran in ku Serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan koçberiya bi komel berev Yeketiya Ewropa han bide, cihê ku piraniya koçber û penaxwaz dixwazin biçinê. Dezgeha parastina sinûrên Yeketiya Ewropa bi navê Frontex wê 400 pasewanên din li sinûrê Yûnanê zêde bike ku niha 1800 in. Hêlîn Sindî, Dengê Amerîka.